Libasê ji bo fexr û kîbrê me payoş, mucerred ji bo taetê wî bi payoş. Heramî û dîbac û qezber meke ye ye, bi wan taetê xwe tu berze meke ye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz bi qedr û bi rûmet, em hatin ser beşa 21 ji kîtaba Seydayê Mela Xelîl kîtaba bi navê Nehcul Enamê. Mebhesul Libasî, Evra ciyê behs û qalkirina lixwekirina cil û kinc û lîbasa ka Seydayê Mela Xelîl derheqê lixwekirina cila da kinca da ka ew ê ji me ra çi bibêje. Lîbasê ji bo fexr û kîbrê mepoş, mucerred ji bo taetî wî bipoş. Çawa ku di xwarinê de, gere meriv xwarinê bixwarana ne ji bo kêf û lezzet û şehwetê, ji bo ku quweta taet bi meriv re çêbive, hakeza di vexwarinê de, çawa evan prensîbê hanêka lazim bûn, Însanê mu'min daîma gere haydarê ji vî cepheyê hanêka be, di lixwekirina cil û kinca da jî seyda dibê, Lîbasê ji bo fexr û kîbrê mepoş, ti cila ji bo qurretiyê, ji bo kîbrê li xwe meke. Yanî tê cilekî li xwe kî, cilekî xweşik, cilekî biha ji bo xatirê ku tu pê tefexurê bikî, ji bo ku tu pê tekebburê bikî, Va ez karim van cila li xwe bikim, Seyda dibê saqin saqin tu cil û kinca ji bo fexr û kîbrê li xwe neke. Mucerred ji bo taetî wî bipoş, sadece ji bo taetê Xwedê tu cila li xwe ke, kinca li xwe ke. Yanî melûm tazî îbadetê Xwedê nayênê kirinê. Hakeza ji bo xatirê ku meriv pê xweşik bive weya xwe ta malekî meriv hebe, Xwedê Teala qencîkî, îhsanekî bi ebdê xwe ra kiribe, ew jî nîmetê Xwedê li ser bedena xwe bide nîşandayîn ji bo ku ji bo ku bide zanîn ku wa Xwedayê Teala vê qenciyê pê kiriye, înşallah ev vê niyetê be, ew bi xwe jî ji bo dibe ji bo taet û îbadet. Pêxember aleyhîsselatu wesselam rojekî li camiyê rûniştiye, zilamekî ji wê de tê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam lê dirêne cilî wî qetandîne, cilî wî pînekirîne. Pêxemberê Xwedê dilî wî pê dişewite, di wê demê de jî li Beytulmalê Bîlalê Hebeş dirêne, dibê ya Bîlal, dibê vî merivê hanêka bive ji Beytulmalê hinek mal bidêkê ji bo xatirê ku ser û kincê xwe nû bike, degiş bike. Ev zilame hane dibê ya Resûlê Xwedê, dibê ez elhamdulillah ez dewlemend im, ez ne merivkî feqîr im, ne merivkî xizan im, ez ne muhtac im, îhtiyaciya min zekat li min naçe. Peyamber selam dibê çima tu di vî halî de yî cilê te qetandîne, pînekirîne? Dibê ya Resûlê Xwedê ji bo ku kîbir ji min re çênebe. Peyamber selam dibê na. Dibê te vê ayetê qey nexwendiye, We emma bi ni'meti rabbike fehaddîs, dibê bi ni'metê Rebbê xwe xeber bide. Yanî çawa tê li gorî quweta xwe, li gorî taqeta xwe, li gorî dewlemendiya xwe ew ê cilê te jî, merkeba te jî, xaniyê te jî, yanî însanekî li gorî halê xwe xanî wî mesela Em bên kare xanîkî dayrekî xweşik bistîne û zarokê xwe tê de heyata wan bide îdamekirinê, rabe here wan têxe xanîkî weka koxê û bêje ji bo viya fexr û quretî ji min re çênebe, ev yê hanêka muxalifê îslamê ye. Weya xwe ta quweta wî heye kare erebek normal ji xwe re bikire û ji rizqê zarokê xwe jî kêmasiyê naxêkê. Ê rabe yeka xirbende û yeka peşmurde û gava bîne ew bi xwe jî ne tiştekî di rê de ye. Însanekî li gorî halê xwe, quweta xwe kare cil û kincekî xweşik li xwe ke, gava li xwe neke bûya jî mesûl dibe. Pekî Seyda di vira de dibê çi? Lîbasê ji bo fexr û kîbrê mepoş. Yanî tu cila ji bo ku tu quretiyê li serê hevalê xwe bikî û ji bona kîbrê tu li xwe neke, ji bo taetê Xwedê. Gava însanekî bi vê niyetê cil li xwe ke, xanî ji xwe re bikire, erebek ji zarokê xwe re bistîne, gava ev bi xwe jî dibe taet û îbadet. Heta em dikarin viya jî bibêjin, însanekî mesela xew hereketekî mubah e. Yanî bi raketinê ne meriv gunehkar dibe û ne meriv xudan xêr dibe. Îhtiyaciya bedenê pê heye. Lê belê însanekî bê wele ez ê ji xwe re zû razê mê ji bo xatirê ku ez rehet karibim rabim li mêja sibê ji bo li mêj li min neçe a ew xewa wî jî jê re dibe îbadet. Mesela însanekî xwarinê dixwe dibê wele ez ê piçkî zêde têr bixwim ez belkî sibê rojî pê bigirim. Yanî ew ê xwarina wî jî Xwedayê Teala jê re dixe taet û îbadet. Heramî û dîbac û qez ber meke, bi wan taetê xwe tu berze meke. Heramî ew cilê ku kesba wî ji heram be, tu cilê wisa li xwe neke. Yanî bi diziyê, bi haşa malê faîzê û bi zulmê malê ku meriv ji xelqê stendibe, bi wana cil û kinc û lîbasa gere meriv li xwe neke. Dîbac. Ew cilê ku ji hevrîşim be. Ji hevrîşim yanî hevrîşim bi tirkî dibên îpek, ew cilê ku sade ji îpek be ew yê hanêka jî li xwe neke. Qez, qez ew bi xwe jî dibê hevrîşmê xalis. Hevrîşmê xalis bermeke li xwe neke. Ev vanê hanêka, vanê hanêka heram in. Meriv çiqas zengîn be jî, dewlemend be jî hinek tişt hene Xwedayê Teala ji bo îbadê xwe pê îmtîhan bike. Her wekî mesela zêr, gulîskê zêr ku zilam têxin destê xwe ji wan re heram e, wan ji pîreka re helal e. Dîbac jî yanî cilê hevrîşm jî sade jî li xwekirina wan cila ew bi xwe jî heram e. Bi wan taetê xwe tu berze meke yanî bi li xwekirina Kinc û û lîbasê heram û ê hevrîşim, ê ku tê de heramî hebe, ê ku bi zulmê, bi xespê, bi diziyê hatibe temînkirinê, ez seyda dibê bi li xwekirina wan cila ti taetê xwe pûç dernexe, wan bê sewab û bê xêr wan nehêle. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em hatin dawiya beşa 21. Înşallah di beşa 22 de em ê bi hev re bin, bimînin di xêr û xweşî de.